Ve cebbere musibetekum azamallahu ecrekum metanetekî îslamî tam layîqê mala Seydayê Şêx Ahmed û aciyekî pir giran e. Aleyna aleykum esselam. Da nîşanê înşallah ji me teva razî neke. Xudayê Teala ciyê wî merhûmê Cennetul E'la bike, Cennetul Firdews bike. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Li kêleka wî Şêx Abdulbaqî maşallah nezera me lê nakeve bi wê umrê 90 salî hê guh jî ew ginebiye inşallah Xudayê Teala daha umrê wî dirêj bike. Îca ev metanetekî dînî bû. Ewladê merivê genc wextê wefat dikin şarekî dibêje Yeqûlûne innel mewte sa'bun alel feta mufaraqetul ehbabî billahî es'ab. Mirina însanê ciwanê li ser xwe belê em tev dimirin feqet însan bibe 90 salî ayrîye genc be ayrîye. Carekî wiha bikişîne. Fatihayê ji tên xwendinê înşallah. Bismillahirrahmanirrahim.